Lazim guhê wan metelen ê ku dibe çê nabe metelen Êzidîya xayîn ban çê nabe metelen lazim rast be çê ser xeta rast û ebenda cihê xwe de metelen bên metelen ew tê ê kurê ê kîj Êzidîya hemûşkî kuştin ihteberî ji mala min ye. Çê nabe metelen zilam miletê xwe xayîn be û min divî metelen hemû êk dest ben û êk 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 ray ben û û tifaqa qenca ma navê metelen belbelwe û çê bibe li minteqeyê wan de. Ê bira bi xwedê heceta wan na na pepeke xwedê pepekeke li vir nîne. Xwina wê zarokê emrê wî 12 sal pepekê bû. Ê pepekê li vir nîne. 72 ferman hatine ser vê miletê xwina nî pepekê ya li vir bû. Şixla xayîntê û duşmîniyet xwedê na derewa dikin. Pepekeke li vir nîne bi xwedê. Ê bi xwedê min divî miletê Êzidî hemî ê ku dibigirê. Mala 72 ferman hatin ser me ji bêtifaqiya me 85 milyon in niha xwedê berê wek niha me tenê rêxistinên me hebûn û ya ceşê û ya beşê me û eskerê me hebû bi xwedê ew ferman nehatin heçê hatibû ser me me ji dikê nehat. Bi çi ji bêtifaqiya me hema ferman tê ser me em ê ku dinagirin. Ê bi xwedê peyva min a talî silavê min çend îzê hemişka henin heme ê ku dibigirin û fesada ê ku dinekin û li wetenê xwe xayîn neban. Bi xwedê rastî em gelekî jê nedirazîne û gelek şixulika bi eyb e û şixulika geleka bêxîret e û însanê bû sîxur ser qewm û miletê xwe û êzîdiyayê şixulika geleka bi zehmet e. Ez dibêjim vî dîn nîne ev însanê ev şixul kirin. Însanê bêrêzî eşîr û milet û êzîdî milet xwe kir yanî bawer bike gelek ez jê neyxweşim û weka gotî gelek eyb e jê re û şoxlika avkê mehiye ji wî re û talî roj her wê beyin bê û bawer bike ew însanê bû xwe ji Tirkiya re û hat derbil miletê wî dan. Heke rojekê bên û sitara wî li vê dinyayê, li vê minteqê nîne, li çiwayê Şingalê, ber vê paşê bi kî de çê ne mişkila me ye. Bi rastî ev tirka tê van minteqên me û minteqên êzîdên me û miletê me weke gotiyê diqesifînê û bedîlê digiran ji me dikuje û şehîdê dike. Bi rastî ev şoxlika gelika ev kêmehiya em miletekî weke gotî belengaz in ne mesela em tahlîlekî nakin em xêr xêrxwaziyê û aştiyê û biratiyê ji 72 milet re naxwazin em ma telba mafê yekî negire me telba telba kursîka yekî nekire me telba a kuştina yekî negire em xêr in meîşeta xwe û miletê xwe û minteqa xwe mişkilê tê de nemin em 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 xêr vî şixulî nagerêne. Şixula Tirkiye şixulika ev zehmet e bi rastî ser miletê me û ev weke gotî em şermezar dikin bi rastî Tirkiye ke van şixula ev ser miletê me de tînê û em wî jî şermezar dikin însanê bê sîxurij Ji Tirkiya re vî karî bi serê minteqa me û êzidiyên me de tînê, em jê re ne duaçîna Tawisî merek li pê wî û koka wî û mala wî bê însanê wiha şixulê dikêm kirin. Sîxurê alemê ser êzidî miletiyê xwe. Hemşî tivaq û tevahiya Xwedê wekîla ege miletê me ege bû tivaqekê bû destekî bû rayekê ev şahîda Xwedê û Tawisî melek Em besî xwe ne. Û mala vê rêxistinê jî ava weke gotî ev rêxistin jî mala wan gelik ava rojê ê qewamê digiran rojê ê bi zehmet em me ve hatin av dan me xwarin dan me û nesaxên me û pîr û palên me ji dilê bi zehmet li milê xwe birin û anîn ka xelkê dak û bavên xwe hiştin pê re negihan mecbûr û hiştin van Hat ew pîrejin û kalemêr milê xwe kirin û serê xistin û av danê û xwarin danê û eyşandin. Em gelekî ji van jî memnûn in, ji van birayê xwe ka em misaade ji miletê me û êzîdiyên me re kirî. Em deyndarê wan in. Ev mesela ev qencî me kir lazim e neyê ji bîr kirin ev şixulê wiha van rojê reş. Ev şixul neyê ji bîr kirin. Haka şixul hat û pê ve zilam mecbûr a rabê ser xwe. Haka em ra nebûn ser xwe herê tadê mekin û em rabûn ser xwe bêtir e çêtir e zilam bi şeref mirinê her mirineke ne deh mirinin. Lazim e bi şeref û xîret zilam bimire li ber xwe bide û li ber eşîr û miletê xwe bide li ber xwe bisekine pîşa dijmin. Rast e ev ne her ew însan in bes nav ne bi navê DAIŞ e. Ev newekî dî bi navekî dî ên bes her ew însanê ke bi navê ew ê DAIŞê berî ew in bes xêr navê DAIŞ ne ser e. Bes înşellah însanê bi ser me de hat em çike ber xwe bisekin û dîfaa xwe milet û qewmî û axa xwe wetenê xwe bikin. Çaxê em hatin kuştin ser sere û ser çava em ne ji alemê van xorda hemî çêtir in. Werin bi şeref birin ne bê şeref.